Belê temaşevanên hêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn rewşa Sûriyê û danûstandinên esîtane ku li Sûçî tê lidarxistin hat rêya Skype mamoste Fuad Elîko endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Nîştîmanî ya Opozisyona Sûriyê li gela min e. Mamoste Fuad Dembaş, destpêkê ez dixwazim zanibim ev e neh gerê berî niha li esîtane hatine lidarxistin û her bi danûstandinên esîtane bi nav û bang e. Lê ji ber çi gera dehan ya danûstandinên esîtane li Sûçî hate lidarxistin gelo merem û mebest jê çi ye û ango çi şirove jê re tê kirin? Belê, silav û rêz. Wek we got yanî bi rastî welew li li Soçî rûniştin lê navê wê bû Esîtana Deha. Yanî wan xwest li du hêla çîk bikin yanî yek jê ino ev îmtîdadê ji Esîtana re lê anîna wê yî Soçî ji bo canibê siyasî tê xinav. Yanî remziyeta cî a Soçî, hûn zanin kongirek çêbû li Soçî serê salê di meha yekê de, wî kongirî hinek xal nivîsandin. Xwestin bînin Soçî bê em ê Asîtana û Soçî bikin yek, bê warê leşkerî jî em ê guftûgo bikin. Ew xal. Belê mamoste. Mesela girtiya, mesela mavê mirova Sûrî jî em ê guftûgo bikin. Û bi vî rengî ev civata Asîtana 10 li Soçî çêbû. Fi'len jî ev her çar xalê giring hatin guftûgokirin, ser rewşa Idlibê sekinî, ser rewşa girtiya, ser rewşa penabera, ser rewşa mafê mirova, ser rewşa distûrî û dîmistora jî hazir bûye. Belê, baş e mamoste Fuad. Destpêkê de dema ku Sûçî hate lidarxistin, gotin ku ew ê cihê Cinêfê bigire. Bi nerîna te gihişte wê astê yan ku gihişte wê bariyê Rûsya ku Asîtane nika ku Sûçî nikare cihê Cinêf bigire, lewma hewl da ku Asîtane û Sûçî bike yek. Belê kir yek jî nikare, her du jî nikarin şûna Cinêfê bigirin. Yanî doseya Sûrî ne bi destê Rûsa û Tirkî û Îranê tenê yê. Hûn dizanin li kêleka wan ew jî civatnî din çêdibin. Yanî berê pênc dewlet bûn li Parîsê rûniştin di 23 meha yekê de 2018 û di wan gihaştin xala bi hevdû re îro bûne heft dewlet yanî Elmanya û Misir jî tevî wan bûn û nêzîk ew ê jî civatê xwe bikin. Li kêleka van her du grûpa me re karibêje yanî Rûsya rola wê di Sûrî de giring e û bê wê nabe lê li kêleka din jî bê Amerîka û Ewropa jî nabe. Ji ber vê yekê jî heta ge bi hevdû re negihê nerînek hevbeş ew ê tu çareserî ji pirsgirêka Sûrî re nebe di warê gem bigihên aştiyeke durist. Ev karane dibin yanî ro bi ro nêzîkbûn çê dibe. Heta îro tiştê hatî diyarkirin di rûniştina Trump û Putin li Helsinkî ew tiştnê gem bêjin xalê giringî gilhevdû kirine û ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî ew tune ye. Lê bere dipê dihise ino Rûsya bêtir Amerîka destê wê vekir ge ino hinek kar bike di vî warî de lê piştî du sê meh dijî dibe em ê hevdû bibînin ka gihaştin kî de. Di baweriya min de anha wek xûberaê Rûsya û Amerîka rûdinên ji bo vê meseleyê. Ew ê ew civata hefta jî çêbibe, serê Eylûlê civatekê li Tirkî jî çêbibe, di navbêna Rûsya û Tirkiya û Elmanya û Ferensa. Taban wexta Elmanya û Ferensa tê de ne, yanî ev rimûzê wek dibê giringê ê Îttîhad Ewropî ne. Ve me re karibê jî hîna ew guftûgoyê van dewletana bi dawî nehatine gi bigihên xalnî taybet gi li ser destûrê ava bikin. Umem Mittehîda dixebite û anha nav hatin danîn, ji xwe 50-50 hat danîn ji rikberiyê û rejîmê. Dîmistora hîna pênciyê xwe zelal nekiriye, ew ê biv 150, ev 150 û 45 jê derkevin wek komîta destûrî û dibêje dîmistora wê dewla Eylûlê de, yanî du mehê din, yanî di van her du mehana de dibe ev dewletana jî bigihên tiştna ji bo wek dibe mebadea deynin rêçek pe'n deynin ji bo pêkanîna ji bo destûrê li ser wan. Xalana pêk bînin. Belê mamosta, belê heta çi radeyekî danûstandinên esîtana berjewendiyên gelên Sûriyê berçav digire? Danûstandina esîtana bê guman yanî berjewendiyê gelê Sûrî berçav nagire yanî hûn dizanin esîtana çêbû piştî Helebê û Rûs hesiyan wek dibê rikberî tê ve çû leşkeriyan ew bi ser ket Û dawa Esîtana kir yanî Esîtana tu karî bêjî mihetak Rûsî bû bi mintiqê tê de gi dixwaze Rûs bimeşîne gelo em bi ser ketin, nîzam bi ser ket û bi talî divê îja rikberî destê xwe bilind ke û wek min bike yanî. Ev nayê qebûlkirin duweliyê û hemî dewletê alemê zanin Ti carî Sûrî nema vedigerin 2011 û nema ku li 7000 penaber ber bûne derveyî Sûrî û 7000 penaber di hundirê Sûrî de û çareseriyek ji Sûriyê re nê danîn û ev xelkana vegerin. We bi talî ev tiştê ku di Asîtana çêdibe Rûs dixwazin ew distûra gi danîne, ev nerînê danîne ew bi ser keve. Lê hêza dewlî veya qebûl nake. Ji ber vê yekê Rûs dibêjin ev asîtana û Soçî ew ê alîkar bim Cinêvê re. Bi mena Rûs nikarin bêjin ez nema guh didim Cinêvê ji ber zanê Mujtemeyê dewrî tu carî vêya qebûl nake. Fe rewş gelekî tevlihev e, bi hacetê demekê yî dê bêtir ev dewletana li ser bisekinin. Baş e, mamoste Fuad te amaje bi xaleke giring da, te got ku danûstandinên nesîtane berjewendiyên gelên Sûriyê berçav nagire û her aliyek ango Rûsya dixwaze li gorî berjewendiyê xwe krîzê çareser bike. Baş e, eger Krîz bi vî rengê û rewş bi vî awayî ye. Ev danûstandin û ev gerjber çi têne lidarxistin heta kengî Rûsya wê dê siyaseta xwe de berdewam be û mebesta wê jî çi ye bi cihkirina ango sepandina vê siyasetê? Dixwazim bêjim mujtemeyê dewlî qebûl kiriye wek bi heymena Rûsa li ser Sûrî. Lê qebûl nake bi nerîna Rûsa a çareseriyê. Yanî tecawuza Rûsa nayê bê nabe bê kirin û bê Rûsa jî nabe. Û Rûs jî destê xwe dirêj kirine hemî coxrafiya Sûrî û piştgiriya rejîmê jî dike. Û lê mujtemeyê dewrî qebûl dike Rûsya Rola wê hebe di hundirê Sûrî de lê bêyî wan nabe ev çareserî çêbibe. Rûsya jî ev tişt bawer kiriye. Yanî ev destwerdana Rûsya li ser Sûriyê wek bê tu karê xwe bike û tu karibe wek dibê rewşê herêmê aram bike wek dibê ji irhabiya xilas ke li nîzam Hinekî li ser bisekine, divê nîzam jî teracueyê bike. Lê biryara dawî divê em bi hevdûr bigihînê. Rûsya jî ev lîstik fehm kiriye, rolek wê yî giring di Sûriyê heye, lê ew rola giring û mezin tu carî bê Amerîka û Îtîhad Ewropî ew ê bi ser nekeve. Belê mamosta, nebeşdariya Amerîka di danûstandinên esîtana de çi wateyê dide? Amerîka berê carna hazir dibû wek muraqib yanî Amerîka vê derbê bi carekê jî hazir nebû bi rastî wek muraqib lê di fetra berê de çe hazir dibû aniha jî ev Amerîka ne muqtene e ke tiştê ji Esîtana derkeve wê rikberiya Sûrî qebûl bike û Amerîka bi tirsa haziriyayê bê fehmkirin ke Esîte Soçî ew Esîtana bû mesarekî Wek Cinêvê ye û bi talî Amerîka hazir nabe ji bo bêje ciyê aştiyê û ciyê a ke em çareser bikin bi rengekî rastî pirsgirêka Sûrî ciyê wê Cinêvê ne ne Soçî ye û ne Esîtana ye. Baş e mamoste Fuad, dixwazim hinekî ronahî bixime ser rewşa Rojavayê Kurdistanê de jî bi nerîna te rewşa Rojhelatê Çemê Feratê ji ber ku niha Rojavayê Kurdistanê razî bin nerazî bin bûye du beş Rojava û Rojhelat çêbûye. Çarenivîsa Rojhelatê Çemê Feratê wê bi çi be gelo Amerîka wê tê de bimêne wê bingehên xwe yên leşkerî bihêztir bike yan jî ew ê bi temamî radestî rijêma Esed were kirin û Rûsya wê hejmûna xwe tê de bîne. Ez bêm roja rewş yanî anha bi rastî bêtir zelal bû yanî berê hûn dizanin. Yanî PYD digot em jî beşek in ji rikberiyê lê em ne wek rikberiya ag ene kesê tê de ye ew ene kesê dibîne. Em xwe dibînin em ne bi rejîmê re ne, ne bi rikberiya eva di îro bi navê Îtîlafê ew Riyadê de hatî çîkirin. Lê divê em jî hazir bibin di Cinêfê de wek beşekî rikberî. Îro evaya em xelas bûn jî aniha hat zelalkirin. Îro PYD wê û nîzam ji xwe re li hevdû kirin, ew ê îdara nîzam vegerîne, ew ê jî bê helandin di hundirê îdara nîzam de, çi di warê esay şurta de, çi di warê îdare de. Wan û nîzam ji xwe re ew ê bigihê xala bi hevdû re. We bi talî hat zelalkirin evaya nema doza eslen ew Nema doz dikin ke ew jî hazir bibin Cinêfê wek beşekê rikberiyê. Heger hazir bibin bi rejîmê re ew pirsgirêk li cem rikberiyê tune yê. Îzen em evaya jî baş bû ke em ji vê çîrokê xelas bûn. Îro kes dibêje ya Kurd xwe bike ku bi şandekê herin. Şandek çû cem rejîmê û bazarê xwe kirin û berdewam in ew bazarane û baweriya me de em dikarin bigihên çi qonaxê. Emeliyên teslîm dikin îdarê. Ev teslîmkirina îdarê jî Amerîka ne dijî yanî. Amerîka dijê hatina leşkerê Sûrî û Îranî dê Rojhilatî Firatê. Lê wek îdare û mekatib û şurta Amerîka ne dijî û belkî Amerîka keskayî jî da wan ino em tu problemê nabînin. Amerîka jî bi hacetê vêya bû ji ber girta ji bo giş hevalbendiyê xwe tirkar bêje wa PYD çû cem rejîmê û ew rejîmê şirîkê hevdû ne û tu piştgêriya wan nakim min berê jî tu baweriyek siyasî min bi wan nekiriye lê YPK ew qesed ku wa Sûriye Dîmoqratî ye ev hêzek leşkerî ye ez û wan mitefeq im bes em şerê irhabê bikin tu problemê siyasî Ê min wa tu problêm minî tu têkiliyê minî siyasî ê min û wan tune ne û bi vî rengê Amerîka dixwaze xwe rehet bike ser dexta Tirkî gil ser wan. Baş mamoste Fuad, pirseke ya ku tevayiya gelê Kurd e û gelê Sûriyê jî di dema niha de amadekarî ji bo Komîta Destûrî ya Sûriyê têne kirin û nav hatine pêşkêşkirin. Te di nava gotinê xwe de jî gote ku hiştan Stîvan de Mistura ew 50 navên ku ketine alî wî de amade nekirine da ku pêşkêş bike. Di hîna Komîta Destûrî di qonaxa amadekirinê de ye, hazirkirinê de ye lê di nava opozîsyonê de dest bi cudabûnê hate kirin, şeqa em bêjin hate kirin. Duh Ixwan Muslimîn ragihandin ku ji ber Komîta Destûrî ya Sûriyê berjewendiyên tevayiya gelê Sûriyê berçav nagire û rê dide rejêma Esed ku rola wê hebe di Sûriya nû de jî xwe jê vekişand û îro jî yek ku ji yek ji yasanasên herî şareza em bêjin xebîr di warê yasayê de ku Ebdulhemîd Ewak e xwe ji Lijna Destûrî vekişand. Nerîna te hiştan ew Komîta Destûrî bi di vê qonaxa destpêkî de û ev hemû Vekişandin tê de hatine kirin û biryar hatine standin. Pêşeroja wê komîtê çi ye? Di baweriya min de ew ê yanî çar beşê rikberiyê çêbin. Beşek jê ew ê her ber bi nîzamê dû çû û belkî anha li Riyadê xwe ji nûnerê wan bidin alîkî yanî wek Ehmed El Oda û Dehnî Bakirî. Ev beşek. Beşekê jî bimîne ew ê bawer be bi vê meselê siyasî û destûrî û întîqal siyasî wê kar bike, ew ê jî berdewam bike. Beşekê jî ew ê wek Ixwan Mislimîn ew ê mumkin e bi rêk din karê xwe bikin, karê rikberiyê bikin, heta ê leşkerî. Beşek jî wek Ebdulhemîd Ewad di bin dexta şari'ê de ge ev komîta destûrî Tu fêdê nade fe ew ê li mala xwe rûnên yanî fe ev ê gişê bimeşin. Lê a herî giring ew ê çi bibe ew rikberiya ge piştgêriya dewlî jêr hebe û wek min ji wer got ge Amerîka, Îtîhad Ewropî û Rûsya gihaştin xetek stûr di hela siyasî de ew ê bimeşe. Kî xwe bide aliyê wê jêr bêjin oxira te a xêrê be lê ew ê berdewam bibe. Û xetê dî jî her yek ew ê karê xwe bikin li gor baweriyê xwe. Fe Ixwan Mislimîn di baweriya min de berî sê meha digotin em ê doza mutemerekî am bikin û divê em uslûbê xwe biguherin û divê ev emeliya siyasî gihaşt rêkê girtî û bi ber re bûn û li hundirê îtîlafê bû dawejê. Îtîlafê de rîna xwe bidin di vê kongreyê am de. Îtîlafê tune rîna tu erdîce tune yî ji aliyê wê. Fe di baweriya me de ew tişt li serê wan de hene ew ê xuya bikin di dema bê de. Belê mamosta, nerîna te de Komîta Destûrî ya Sûriyê wê mafên gelê Kurd misoger bike? Di baweriya min de ge em bijên wela mafê gelê Kurd wek em dixwazin ew ê misogir bike em şaş in. Lê ew ê pêl mafê gelê Kurd bike ew jî şaşî ye. Yanî tiştê gi tê diçê ve ew ê ne wek kesî be, ew ê nek ew ê bixwaze her tiştekî di cîkî de hinka razî bike. Wê ne wek me be, wê ne wek rejîmê be, wê ne wek rikberiya erebî be, ew ê bigihin mebde'ê divê hala tewafuqî bigihin tiştekî. Ême jî em ê berdewam bikin. Ew ê tesbît bibe mafê miletê Kurd di destûrê bêguman û ew ê gelek xalê giring jî bi heqê mafê miletê Kurd. Lê êma Em ê berdewam bikin di doza xwe de heta Sûriya gi nuh bê jiyanî. Fe em ê jî nebêjin ya her tişt ya ne tiştek ev jî di siyasetê de di baweriya min de ne rast e. Lê wexta gem bibînin gi ev komîta destûrî ge bi carekê pişta xwe dide pirsgirêka kurdî û pişta xwe dide mafê miletê kurd bêguman ene kesê vêya li ser xwe qebûl nake û ê mewqifekî Tûj jî hebe di dîwarî. Gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî ku endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas mamoste.